Êzidiyên Sûriyeyê, taybet yên van du daxan ku zêdetir ji 1200 malbat in, bi rastî tirsa wan ji vê yekê heye, dibêjin eke destê van çekdarane bigehîte me, îtir destê xwe ji me naparêzin. Weke çawa bi serê Durziyan înaye di dema raborî de ku komelkujî li ser Durziyan kir, li ser Elewiyan hatiye kirin û bê dudilî komelkujiyê dê li ser me jî kin. Lewra daxwazê ji Komelgeha Nêvdewletî, Civata Ruhanî, layanên peywendîdar, cenabê Serok Barzanî dikin, ji Parlemana Iraqê dikin ku bêne ser xet, çarekê ji halê wan bikin, destê van çekdarane negehîte Wan Êzîdiyan, Kurdên Êzîdî, ewên li van her du taxane egene dê wana qir bikin. Yara Hesku çalakvaneka Êzîdî ye, ji bajêrê Qamişlo bi rêya telefonê dê digel me da bîtin derbareyê rewşa Êzîdiyan. Yara Xan, şev baş, yanî rewşa Êzîdiyan geşte vê astê yan hind metirsî bûye, metirsî li ser jiyana wan dirust bûye ku daxwazê ji komalgeha nêvdewletî û layanê peywendîdar û civata ruhanî bikin ku çarekê ji halê wan bikin? Yanî bi rastî em ê bêjin rewşa Şêx Meqsûd bûye demeke dirêj bi vî rengî derbas dibe û rewşê Sûriyê ji heftê ev silta hatiye li ser vê hukmê rûniştiye. Em dibînin pir milet diêşînin yanî taybet kesin ku ne ku ji olê wan e em dibînin fikrekî bi vî rengî heye. Yanî ne tenê tirs li ser miletê Êzîdî heye. Ser her însanekî ku hinekî muarid ji fikrê wan re be ya ne ji olê wan re heye. Ji ber vê yekê miletê Êzîdî be, Kurdê Sinnî be, kesên me dîtir ê ku taxê de rûniştine berxwedaniyê dikin, kêm zêde ji vê desthilatdê re gotiye na, em dibînin ku wek hişmendiyê wan hewldan dikin ku êrîş bikin. Ji xwe rewşa Şêx Meqsûd bûye du heftî ji êrîşê ku berî aniha çêbûye. Şêx Meqsûd di bin hîsarekî mezin de maye. Hewl didin ku milet miletê wî jî Şêx Meqsûd vala bikin. Baş e Yara Xan, Yara Xan, beyannameya Êzidiyan heye li Helebê. Dibêjin bi hewara me werin, bi hana me werin, eger ne em ê tûşî rûbirûyê qirkirinekê bibîn mîna Durziyan, mîna Elewiyan li ber avê sahilê Sûriyeyê. Yanî tiştek heta niha hatiye kirin we weke çalakvanek wekariye dengê Êzidiyan bigehînin komelgeha nêvdewletî ye, civata ruhanî ye yan layanên peywendîdar in ji bo vê çendê digel Şamê bavin. Digel Ehmed Şer'î baxvin. Ehmed Şer'e dibêjît ez digel demokrasiyetê me, ez digel azadiyê me, ez digel pêkvejiyanê me. Yanî ev êrişe, ev qirkirine di demekê de li ser Êzidiyan yanî tête çi watayekê? Li ser Kurdan. Bi rastî em ê em ê bibînin ku heta aniha ti ti rê ven nakin ku heya miletê Kurd Kurd herin kanibin bi wan re rûnin. Heta aniha em dibînin tiştê ku çêdibe tenê dixwazin mufawedatê wan û tiştê xwe di navberî Qesedê û tiştê eskerî tenê pêk wînin. Yanî heger Qesedê hew û Qesedê li hev nekin ev tê wete ku Kurd gî êtîm nebibin. Ev yekê em dibînin li cem hikûmetê aniha dibe. Bi rastî em çi bêjin çi êzdî kin hundirî Sûriyeyê dervî Sûriyeyê rûniştiye ti carî teqsîr nekiriye ji bo vê vê çîrokê. Her kesekî bi alî xwe de muhawele dike kanibe mafê xwe di vê di vê vî destûrî de di vê dewletê de pêk wîne lê em dibînin terefê muqabil wek em bêjin sultetê sultê şer'î halê vê tiştê nake yani. Baş e Yara Xan. Hêza Asayîşê di nava taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibêjin ku gropên çekdarên ser bi Şamê ve xwe amade dikin ji bo êrişeka berfireh bo ser taxên me. Êzidî hêşta di nava wan taxan de ne. Yanî li gorî şopandina we hîç derçeyek, hîç kilîdorek heye ku bikarbin Êzidiyan yan Kurdan ji van taxan derbixînin, xelkê sivîl yanî ne çekdar. Ne asayîş, xelkê sivîl ji van taxan derbixînin ji bo vê çendê nebîte sedema wek ku cenabê Serok Barzanî gotî bibîte sedemê qirkirina Kurdan. Nakokiyên siyasî nabîtin bibîte sedema qirkirina gelekê. Yanî bi rastî wek ku em dibînin ji vê sibê de gelekî milet derket lê hijmarekî pir mezin jî ji milet mayî li erdê xwe ji ber yanî taxa wan e, erda wan e, li ser vê erdî ewqas sal mane. Em em qala ne 102 însan dikin, em qala zêdetirî nîv milyon însan dikin. Ne her kes ê kanibe ji vî taxî derkeve. Yanî tiştê ku dixwazin bikin ev tax ji Xelkê xwe vala bikin ev tişt yanî bi rastî nayê qebûlkirin û miletê me îca heya kengî heya kengî ê her tim koçber bibe heya kengî ê dev ji malê xwe berde. Em qala em qala cara deha dikin ku miletê me bi hezarê caran dev ji malê xwe berdaye dev ji xwendinê xwe berdaye dev ji karê xwe berdaye û reviyaye. Yanî bi rastî êdî em nabînin rev hel e yanî ev jî baweriya min î şexsî ye ez dibêjim. Erê erê baş e. Yara xan. Te behsa Qesedê kir. Rêkefnameyek heye ya dehê Adarê di navbera Mezlûm Ebdê û Ehmed Şerî ji bo çareserkirina van kêşane û tevlîbûna hêzên Hesedê di nava hêzên Sûriyeyê de yan di bin siya Wezareta Bazirgan Wezareta Bergirî de. Yanî li gorî dîvçûnên hewe şopandina hewe weke çalakvana hîng li Qamişû ne ji Qesedê nizîk in. Yanî hewlek heye ji bo vê çendê Qesede krîdorekê veketin yan jî Kurd din van du taxane biparêzîtin, nazanim îtir bi her çende Heleb ji Qomişloyê dûr e, yanî rê nîne ji bo gihandina alîkariyan. Bes tiştek heye yanî hewlek heye ku qesede alîkariya wan biketin? Yanî bi rastî ji bo îtîfaqiya dehê Azarê heya aniha em dibînin mumatelek heye. Ev mumatele bi rastî Bi çi rengî tê çêkirin? Bi rengekî ku dixwazin ev ev îtîfaqî tune bikin û piştî wê îtîfaqiyê yekê Nîsanê ê taybet ji bo taxê hat çêkirin. Em aniha dibînin xerqekî pir mezin ji vê îtîfaqiyê re hatiye çêkirin. Heta aniha tiştê ku tê tê kirin miletê me yî Ê di hundirê taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de berxwedaniyê dikin lê Qesedê ji tesrîhê xwe daxist û zelal kir mewqifê xwe ji vê mewzûyê. Baş e. Yara Xan, yanî piştî ev êrişên berdewamên van grûpên çekdar bû ser van du taxan, ev ne cara yekê ye. Ev çendîn caran dubare dibît. Yanî piştî ji navçûna rejîma Beşar Esedî ev çendîn car e dubare dibin. Hewl diden ku van du taxan bixin destê xwe de ev grûpên çekdarê ku dorpêça van du gerekane kirî. Yanî tirsek di nava Kurdan li Rojavayê Kurdistanê dirust bûye, taybet li Qamişloyê Ku bibêjin piştî van du gerekane îtir êrişî Qamişloyê bê kirin an êrişî Kurdan bê kirin mîna Durziyan, mîna Elewiyan. Yanî bi rastî heta aniha mişkilê ku çêbûye û heta aniha ji ber wê jî bi nêrîna min mufawedat bi ser nakevin ku nesîqet heye di navberî me û hikûmetê întîqalî. Ji ber vê yekê em dibêjin nesîqet heye bes milet Yanî miletê milet giştiye astê ku ya em hebin ya em tune bin. Ev moral di hundirê milet de heye. Lê tiştê ku ew di hundirê Şamê de dikin, dixwazim tim bêjin piştî dirûza Kurd tê. Yanî êrîşê wan hema dixwazin êrîşê Kurda bikin. Li gorî peywendiyên we weke çalakvanek digel çalakvanên van du taxane, digel xelkê van du taxane, digel Kurdên Êzidiyên van du taxane niha rewş çawa ye yara? Yanî hêşta ev tirse berdewam e, aramiyek dirust bûye, çuzanim di nava van du taxane de hîç zanyarî digehne we? Bi rastî gor em dibînin û ku gor em dibîsin jî miletek me î ku mane dibêjin em ê em ê berxwedaniyê bikin heya bi dawî. Ji ber tiştê ku tê kirin ne tenê dixwazin erd û axê me bibin, dixwazin keremetê me jî bibin. Ji ber vê yekê em ê heya dawî parastinê keremetê xwe bikin. Zor baş e. Birêz Yara Hesko çalakvana Êzidî ji bajarê Qamişlo mêvana me bûyî. Gelekî spas, spas ji bo zanyariyên te.